وەک پارتیا لیبرالا کورد ئال سووریێ نەڕینامە ئەوە هەگەر گۆ ئەنە کەسێ نێ vêl hevahatine got em şandeyek xwe çêkin weke Eklezya Kurd û di hindirê şandeyekê bi navê Bakur Rojhilatê Sûriyê ji ber dem ne dema di 2014 rêkeftina dihokê piştî di 2014 gelek guhertin çêbûye weşexê rêveberiya xwe ser Bakur Rojhilatê Sûriyê tune bû heger got ev neyê serî neçi serî ew partiyên siyasî êgin ne di nav peyênekê ne di nav enekesê de hazirin wek yekîtî wehdê wek pêşvero وەک خۆیبوون وەک پارتیا ڕێکەفتن ئا ویفاق ئیرۆ مەرەکارە بێ وەک ئەب داخوازیا مەی وەک پارتیا لیبرالا کورد گۆ وەک کۆنفرانسێکی چێ ببێ بناوێ لێبەگەرێک سیاسی یا کوردی ژێ دەرکەوێ نەتەنێ پارتیە سیاسی کەسێ سەر بخوێ ڕەوشەنبیر ئەکادمیسیۆن تەکنۆقرات ژن جوان گۆ ئەم کارە بن di hindirê vê şandeyê û di hindirê şandeyek firêtir bi navê Bakur Rojhilatê Sûriyê em karê bin berê xwe bidin Şamê dibe got ev jî bi demanatê dewlî bin yanî wek Amerîka, Brîtanya, Fransa hêzên emnetewî û gulver hazir karê bin mafê Bakur Rojhilatê Sûriyê iqrarek destûrî çê bibe li gor peymanê dewletî di hindirê wê nadin mafê milletê Kurd yê netewî mafê milletê Kurd siyasî yê ziman di destûra Sûriyê nihdi Sûriyekîne navendî ser asta coğrafî got em karê bin vêna pêk bînin.